Tirkiye ve demek derece bejdar şehri Suriye bûye. Bi taybetî piştî operasyona Cerablusê bi artêşa Sûriye azad ve berê xwe dane bajarê Elbab. û ve demek derece şer li derdora vî bajarî berdewam e. Gorî agahiyan heta niha li vî heremî zêdetirê 6 leşkerên Tirkiye hatine kuştin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan daxuyanî di derbarê operasyona Elbab de da çapemeniya Tirkiye û dibêje hêza me di navenda Elbab de cih girtiye. Şu anda aslında Elbap Niha bajarê Babê ji aliyê me û artêşa azad ji her çar aliyan ve hatiye dorpêçkirin. Hêza me di navenda bajêr de cih girtiye û niha Daeş hewl dide ji herêmê derkeve. Bi nerîna min di demeke nêzik de tê bajar bikeve bin destê me. Niha artêşa Sûriye azad bi piştgiriya Tirkiye hewl dide ku herêmê Elbab bi tevahî kontrol bike. Serhildêr bi alîkariya arteşa Tirkiyê gelek pêşveçûm dest xistin. Operasyona rizgarkirina Elbab hê jî berdewam e. Bi hêviya Xwedê heta em Daişê axa Sûriye paqij bikîn, çalakên me dê berdewam bibin. Bajara Elbab di şerê Sûriye'de bajarek gelek stratejik e û ev demek derêj û ev bajar dibin kontrola Devleta İslamî de bû. Serokkomarê Tirkiye di serdana xwe Bahreyên de jê bal li ser vê operasyonê kêşan û dibêje armanca mayasereke avakirina heremek ewle ye. şimdi Elbap'ta Niha em gelekî nêzîkî dawiya operasyona Babê dihatine. Paşê em ê berê xwe bidin Reqa û min bijê. Armanca me avakirina herêmeke ewle ye ji 5000 kîlometrên çargoşe. Me ev plana xwe ji desthilatdariya Obama û jiya nihaya Amerîka ra jî gotiye. Şerê dirêj ya li Sûriye roj bi roj encamên nû tîne holê. Devleta Tirkiye di vê şerê dirêj de hewl dide ku piştgiriya Amerîka bistîne. Lê hîn siyaseta desthilatdariya nû ya Amerîka ya rojhilata navîn sadê sed nediyar e. Aramacar, dengê Amerîka.